Festîvala Fener, Fanûs û Çirên Çînî li New Yorkê dest pê kiriye. Li ser pîvaneke mezin ev berhemên ji ronî û çirê ve hatine raxistin. Bi motîv û peykerên balkêş ji kultura çînî ve mîna şêrên godîlan dikin. Her wisa jî hunera marçal, mîna keretê û konfo jî li wê de dihatin diyarkirin. Li kêleka hin tiştê din, ku zêdetir ji 3000 karên dest di nav de bûn, tevî 40 berhemên ciwan yên installation ku bi pîvana mezin li vê festîvalê diyar dibûn. This is like a traditional Chinese lantern. Ev wekû festîvala çira û fanûsên Çînê ya kevnar e. Bi adetî em ahenga sersala Çînê li meha 1 û 2 dikîn. Festîvala çira yan ji Çînê me îna de New York bo xwestina hêviyan bo tevaya xelkê New Yorkê. Wishes to all of the New Yorkers here. Rêveberê festîvalê dibêje ku ew hewl dide dîrok û çanda Çînî ya kevin ji 2000 salan zêdetir ve bîne New Yorkê û bi xelkê Emerîkî ve bide naskirin. I've been living in New York like 4 years. Ev dema 4 saleyê ez li New Yorkê dijîm. Ez çûme zor festîvalên keltûriyên hemareng. Lê bo min diyar bû çi kirdarên hunerî ya keltûrê Çînê nînin. Li vêrê min û hevalê xwe Hawkun biryar da festîvala çiraya bikin. Ev berhem li ser destê 200 hunermendê Çînî hatibûn afirandin û bi 19 gemiyan hatibûn barkirin ji Çînê ta New Yorkê ku wê 27 rojan di nava festîvalê de bimînin. Bi rastî ev êvaronî kiriye û mirov bi germayiya wan hês dike. Ev festîval vê carê ne di dema xwe de bû. Ji ber ku rêveberê wê xwest ku ew nêzîkî cejn û şahiyê Emerîkiya be, bi taybetî nêzîkî sersal û Christmasê. Da ku van çirên ciwan û rengîn kêfxweşiyê bide mêvanên Emerîkî. I think it's awesome. I think it's a great way to get people. Ez bawer dikim ku ew pir xweşik e. Ew baştirîn rêke ku tu xelkê bînî baxçeyan. Ez wisa dibêjim ku ew mîna baxçekî zivistanê bû. Bi gul û bi reng bû. All, all the colors. Ev huner hunereke kevneşopiya Çînî ye. Ku ji serdemên dûr û dirêj ta roja îro hatiye parastin û li pêşxistin. Û hunermendên wê bi dinyayê re parve dikin. Wekû mînak li ser şaristaniya vî miletî û pêwistiya hezkirina miletan ji hev re û rêzgirtina çand û kulturê hev. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.